Donald Trump ragihand kuvi erish u bombebaranên li ser Îranê du hefteyan ravestandine. Trump dest nîşan kir ku ev agîrbesteke dualî ye û bînavbênkariya Pakistanê pêketiye. Serokê Amerîkayê Donald Trump li ser hesabê xwe yê Truth Socialê daxuyaniyek belav kir. Trump di peyama xwe de anî zîmen ku ev bi Serokwezîrê Pakistanê Şahbaz Şerîf û Serokerkanê Giştî yê Pakistanê Asîm Munîr re axiviye. Li gorî daxuyaniya Trump, rayedarên Pakistanê civî xwestiye ku vê hêza vorankera ku biryar bû, îşevbiçe Îranê bidesekinandin. Trump diyar kir ku vî daxwaza Pakistanê qebûl kiriye, lê meşçekî vî heye û got. Bi merçe ku Komara İslamî ya Îranê razî bibe ku kengava Hurmizê bi avayekî temamî, lezgîn û ewleveke, ez qebûl dikim ku bombebaran û êrişa li ser Îranê du hefteyan ravestînim. Evde bibe agîrbesteke dualî. Serokê Amerîkayê li ser sedema vê biryarê cî axivî û dest nîşan kir ku van cî xwe hemû armansên leşkerî pek anîne û derbas kirine. Trump eşkere kir ku ev gelekî nêzîkî peymaneke davîne ku aştiyeke demdirêj bi Îranê rî ve aştiye lê rûcîlatên navîn pek tîne ve demand. Mecî Îranê re peşniyareke daxalî vê cerat ve em de vê bawarî he, deneke ev bingeheke guncav da ku em li serê dan û standînan bikin. Trump da zanin ku Amerîka û Îranê li ser pîraniya xalên nakok em berelî hevkiriye. Lê li gorî Trump, ev dema du hefteyî dêre bide ku peyman bi temamî var imzekirin û bidavî kirin. Trump di daviya peyama xwe de li ser navê Amerîkayê vekî serok û hervîha bînûnertiya welatên roçîlata navîn cîhê şanaziyê ye ku ev pîrsgirêka demdirêj nêzîkî çareseriyê ye.